Derdê me gelek giran e hevalno. Jiyana me ketiye destê neyarên hov. Ku derê serbilindê me, ku derê xwe naskirinê me hene, wê derê girtin, binçav kirin û an jî binçav da qetil kirin. Qetil hevalno. Mîna mîna Metin Göktepe. Mîna Şêx Seîd, mîna Seyîd Riza û kurê wî, mîna Silhedîn, mîna Leyla, mîna Ahmet, mîna Yilmaz, mîna Fîgan hevalno, mîna Fîgan. Min tenê ew yek çend mînane dawe, hîn mîna wan hezaran hezar kes hene hevalno. Hezaran hezar kes. Neyar serî de diceribîne hevalno. Dest pê dike xirabiyê, kuştinê û pinçavkirinê dike. Fekinê deng me dernakeve, dikeve nav di û cîgera me û mîna kurê tev bi xwîn nav da derdixine û dixwe hevalno. Dixwe. Ma we Selo can ber çavê xwe nedît. Ber me de girtin birin, li me tu kesî dengdêr nekir. Ne. Heyanî roja îro wan ew sîstema ser me de meşand û hîn jî dimeşînin. Bi vî halî heyanî niha çiqas komkujî ser me de kirîne û bi vî halî serketin. Ez ê ji wan yek çend heban we re bêhejmirim hevalno. Ji wan yek Helebçe ye, yek Roboskî ye, yek Sûrîç e, yek Amed e, yek Koçgirî ye, yek Dersim e, yek Cizîr e, yek Efrîn e, yek Serêkanî û yek jî Botan e hevalno. Botan. Vana ji wan çend heb e. Hîn sedan wek wan komkujî hene û wî halî bêdengiya me re ser ketine van lo. Ser. Hat îşê kê, kê re çi xweş hat, kesê mey diljar û bêbext û bêxîret pê wî çû û xwest wer bawar be heval lo. Kesî negot, kesî negot wijdan, şeref, namûs û heya. Pir kesî got ez, berjivandina min, der û dora min, jiyana ne tiştik û pê biratiya vala çû. Pê biratiya vala. Bi xwe jî zanin biratî wer nînê, dîn, ol, bawerî wer nînê, însanetî û wîjdan wer nînê. Mixabin, mixabin wer hat îşê wan, wer xwest û wer bawer kirin heval wan. Wer. Ew kesê got na, ew kesê got em, ew kesê got hebûna min, ew kesê got an ez an jî mirin. Neyar dest pê kir navê wan kir terorîst û nav xwe de qetilê wan ferz û wacîb kirine bazû. Ferz û wacîb. Vegerî ew kesê xwefiroşt, ew kesê xwe û eslê xwe dûr ketine, dest li pişta wan xist û ser navê edeletê, ser navê ol û biratiyê û oldariya qirêj, ew bê deng gihiştin û gelê arî tar û mar kirin. Wallo sîstema neyar bi vî halî ye û vî halî jî dimeşe. Ma êdî ne bes e bêşeref û bêvîjdan û bêxîret û. Ma êdî ne bes e bêvîjdan û.